Efendî beriya 439 sal ewiltir navê Îdirê Kapîsaj bûye. Lê du heb Orba hebûne yanî bellik dawetî dîtine. Merivek navê Eladîn Beg e. 150 malê wî heye, ewa temam eqrebayê wî, miletê wî, pismamê wî ye. Merivek jî heye, jê re dibêjin Ûsûf Paşa, mêrik eqrebayê wî, pismamê wî tu kesî wî tune bûye, yalniz sê heb birayê wî, lawekî wî, qîzekî wî heye. Eva qîza hanêka ji lawik meztir e, nixuriya wî ye, ev e nirpîsta emrê keçikê ye, rojê deh heftê re xazgîniyê keçikê Ûsûf Paşa dibe ez qîza xwe nabim. Merivekî dibê hemadê min ev e, bi awayê min ev e ez qîza xwe nabim. Lawê wî ji di mala 14 15 salî ye, ev em ê xwe re bêjin Eladîn Beg eva Ûsûf Paşa her du sînortaşê hev in. Yanî mintîqê wan, zeviyê wan, hudûdê wan nêzîkî hev in. Eva Ûsûf Paşa zemande qe kesî nas nekiriye. Wexta ku hatiye di wî gundî de yê leşmîş bûye, merivekî ji xwe hezkirî bûye. Emende bi sifra xwe, bi textê xwe, bi nanê xwe birekî eşîrê başqe yanî merivê başqe yabancî ji xwe re aniye kiriye dost, cînar temam jê re xulam, xizmetkar di mala wî de îşê wî darin. Axayê min eva Eladîn Beg dediğimiz adam eva ji vî merivî qecî xewde. Vê wexta ku ez beg bûm, bavê min beg bû, bavê min axa bû eva meriva kes nizane ku xulam bû li kireyê. Hat li vî memleketê me yerleşmiş bû. Nîhayet efendimê xwe re bêjim îcar niha jê re dibêjin Ûsif Paşa. Wexta ku ez beg im çakî dibêjine vî Ûsif Paşa. Ew ê ka çi lê manê bigire, mane tune ku lê bigire tapiya wî ayrî ye, gundê wî ayrî ye, hidûdê wî ayrî ye. Axayê min eva meriva awa dişmiş bû ku wexta ku ez hebim ev jî hebe nabe, ez ê manakî li vê bigirim, jê qicik xeldan ku ez ê evî mertê hanê bilme ku tu jî wextê xwe nabe, ez ê namekî ser re bişînim, ez ê bêjim qîza xwe Seyrê ji min re efendim bixemilîne, axatiya her di êla ewî çaxê dimîne destê min. Zemanê bi wî hesabê li vî teşebisahan de birivîş bû, gazî melayê xwe kir, anî hat, namek nivîsî, ev e li ser pişta namê qa seriyê li heyvekî, çi gotina wî hebû temam tê de îletmîş kir, gazî du heb êlçiyê xwe kir, got gelê êlçiya ewî kaxiza min here, got herine gundê Ûsif Paşa derê dîwana wî vekir, îstersen got tê de 200 heb xerîb tarişt rûştî bi, got hûnê evê kaxiza min e hanê ka, Ev em ê xwe re bêjin, dayne ser çoka Ûsif Paşa, hûn ê bi devkî jê re bêjin, hûn ê bêjin Eladîn Begê gotiye, Bira qîza xwe Seyrê ji min re bixemilîne, tevdîra wê bibîne, wekîltiya nikaha wê jî bide, sibê bişîne bira wan. Bê minet bi vî awayî. Jê minetê hilnedin. Çunkî nav şer bi me dikare, nav dawê me dikare. Ema her du elçiyê Eladîn Begê rabûn siyar bûn, efendim li ser piştê hespa ketin, nama Eladîn Begê hildan berê xwe dane gundê Ûsif Paşa, efendim berê esmê çûn, berê dîwana Ûsif Paşa peya bûn, beja Seyrê jî dewamlî guhê wê ser hatin çûyîna mêvahan e, dibê gelo ay wey ew mêvanek bi têne mala bavê min xazgînî ne, gelo dost in, duşmin in, neyar in, gireyê wana wê ji wan re qedir bibînin. Seyrê bala xwe daye efendim, du hevsiyarê gêyîma wan başqe ne ji êla wan ne ji ewra wan li derê dîwana bavê peya bûn. Seyrê zemanê ku çav ra her du şiyara ket bala xwe daye her şiyar jî ji vana heybet hêrs diçe, Seyrê ça ku tiştek ji nava dilê meriva bixete, a ku xudûmê çokê serî li vir ra şikeste. Efendê xwe ra bêjim Seyrê çavê tije hêsir bû. Gelo ay wey ev şiyarê hane ku wiha xezeb ajota berê dîwana bavê min peya bû, ev şiyar heta niha min neytibûn, ev ji ku ne, ji ku hatine ve yê ku ne? Seyrê mal vê dişinca hanê ka da, xulama serê hespê van kişand, ev vana tane pê dîwanê hilkişiyan. Berê dîwana Ûsif Paşa vekirin bala xwe dayê çi piştî nîvro ye, nanê yêmek xwarine, bitûn ew yabancî topluma wî temam dorê rûniştiye, Hesê birayê wî li pey odê sekinîne, Evdo layê ketiye nava cimaetê efendim bi tevê xulam pêşekara ve qehwê belav dike, çayê belav dike. Ûsif Paşa sohbet dike, hema dînemiş dike. Wexta ku vana derî vekir da pey dîwanê selam aleykum selam, qet eyan dînemiş nekir, nehiştin ku Ûsif Paşa cî bide nîşanê vana, heme dane ser xalî xalîçar, serê jorê bihek dane alîkî, efendim cî da rûniştin. Ne ser çoka ne hurmet. Evana hêviya Ûsif Paşa merhebatê nehiştin, yekî destê xwe avîte namê cêva xwe kişand, emedim da ser çoka Ûsif Paşa. Ûsif Paşa zemanê ku devê namê vekir mêze kir, Seyrî jî hatiye ketiye salonê xwe diwa pişta derî, mêze diket bê gelo ay wê ewa her şiyarê hanê ji ku ne, wê ku de hatine ku de herin. Ve îşê van xeberdana wan çi. Wexta Ûsif Paşa devê namê vekir, li kêleka xwe da destê melayê xwe mela ku evê nama han bikê. Mela wexta ku devê namê vekir, ew êlçiyê Eladîn Begê hinda gotine Ûsif Paşa qurban got, Gerekî xwendinê nîne. Bîstersen em ji te re bi devkî îzah bikin. Got em ji êla Eladîn Begê tên. Eladîn Begê gotiye bila qîza xwe ez seyrê. Îzna nikaha wê bi tevê eşya û qelemê ku pê re lê û cihêzê ku pê re datîne, bila temamê wî bar ke, bide siyarkirin li kêleka we herda xe bîne were ji min re peya ke. Namedî wexta ku dest bi namê kir mela ku name xwend bola xwe dayê eynî hesab. Axirê min çetîn ji vê cimaetê çênebû, tu kesî xeber nebû. Veya Seydî wisa xwe daya pişta derî dînemîş dike. Wexta ku ev kelîme anêka ji me re çêbû, qudûmê çokê serî di vir de şikestin, çavê tije hêstir bû, dilê bi kul bû, got Xwedê kim eva şerê anêka, ez zanim ku meriv ne ne ehlê xêrê ne. Rojê ku te dihatine xwezgîniyê min, bavê min got qîza min e mêra te ne. Şansê min tune ez zanim li ser qedera min îşekî kotî wê derkeve vê meydanê. Axayê min ra serê kêrî biz vera aliyê malê, pêra xedayê çê diyayê rûniştiyên malê di nava leleyên keveniya de ji xwe re behs dikin olayê gêşmîş dibêjin, efendim dibêjin dikenin ji kena qirmîş dibin haja diya wê tiştekî tune. Wexta ku serê derî vekir efendim çav bi diya xwe kêf eşqa diya xwe van lele û kevaniya kef serê de zane ka li odê cimaetê çi heye ka çi qijqirtîke. Çi name katiya çi kariya Seydê bi guhê xwe bihîstiya pê hesiyaye. Ew Seydê tamil neda bira Seydê dest bêke ji ciya xwe re qaydekî bêje ka hela min êrib wê çi bêje. La Seydê dibê lê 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 lê. Wî lê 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 da ê serê bidê şadilê bidîne wê Ji xasa ya xwe ra nizanibû bextê micalikê tenîne wê Aşîra bavê min diketa ê şerê xwe gerdim sê avafê min kalemê bavê min tenê li civatê ra niştîne wê Nayê civata bavê min disilmê xerîbe kesê min tenîne wê. Aladî megê îro na mekşanê di hewsayê Aladî megê li dîwana bavê min rûniştîne wê Li mineta hedisayê Aladî megê ji civata bavê min tenîne wê Li bayê nameke mezê nivîsîne wê Aladî megê gotiye bira Ûsif Paşa tevdîla seyrê bibîne wê. Li bira îzna nikahê bi tevê cêzê seyêsiya kesimê ji min re bişînê wê Belê dayê wê Gulê gulê yaşê era dîmegê min beysiya bê sale yaşê min bî sale layê qinîne wê Lewê wê Li rojê de heta nexwazgirî min kesûkê bavê min digot keça min e mêra tenîne wê Teqe nego û Silpaşa dewle mişkirina keça ba kirin malî bavê de la êqîne wê Delê dayê wê ji sibê rawezê çavi vanzila ma ketime qudûmê çokê min jî kesiya Li dayê zimanê devê min dê nagere perde li ber çavê min kişiya ez çavê min nabîne wê Wexta ku wisa got qêrin ji tê çû rabû ser piya xwe avîte pêsîra Seyrê axayê min çak bi ezîzekî ber dilê meriva bimire Veyca diya Seyrê bi Seyrê ve xwe avîtine pêsîra hev ser hevda şîneke hezîn hezîn kirin eva lela û kebaniyê hanê temam bi van re giriyan heyran got ev çi şaf hat çi ban şaf hat û ser van de hat ev çi yek bû ev çi hesab bû. Axayê min bi vî hesabî diya Seyrê di ber dilê Seyrê de hat ka li hemberî wê çi bêje. La di dayika xwe bike şo çabûna elemê bo eserê xwe gerîne wê La berxê wê tu were şayîşa neke meraqa nekişîne wê Le nebêje te baba wê min hindike kesê me tunîne wê De la osê heva pê te birayê te hene Bi hersê wayê qesemê dayika te bêje û zipa şebra qira herçara ser te bîne wê. Elle înkara dayîna sew ala ê begê qeçedînê wê ya qîza mera xwe kela û derûnê ji kêfa xwe gêdîne bîne wê li rebê alê li jorê çi min wî ser jêrê berfê bibîne wê. Axayê ber dilê seyrê de hat. Qe îmkan heye dê temil neke bira seyrê bimîne li aliyê malê nava lele û kevaniya de bira ew şîna xwe bike. Dê da pey dîwanê hilkişiya li pişta derî sekinî. Dêna xwe dayê Ûsif Paşa bi tevî cemaetê ve rûniştine deng seda çit ji kesî têra. Nihayet Ûsif Paşa temil nekir hilda gote cemaeta xwe got gelî cemaetê got çi ye got guh binê ez ê ji van her di êlçî Eradî Megê xeberekî bipirsim. Got bêje ka te çi bêjî. Got cemaet eva her meriv hatine name ayîne Eradî Megê gotiye bira ji min re seyrê bişîne. Kurok şeref wijdana we da be, hûn jî meriv ne xerîb in, ne mêl ne xerez hema tiştekî destê xwe bide ser wijdana xwe bibêjin. Eva ya Eladîn Begê sade manaya dibine. Eladîn Begê ku bigota ji kurê min re bişîne wexta min ê bişand. Ka tişte nebe. Bigota ji birayê min re bişîne min ê bişand. Bigota ji kurê gavanê min re bişîne min ê bişand. Ji kurê xulamê min re bişîne min ê bişand. Yaw yaşê Eladîn Begê 70 sal e, yaşê keçika min 20 sal e. Ez ê rabim evê keçika 20 salî tevdîrayê bibînim, bê xastin, bê xasgînî, bê herê, bê nav, zulm bi tedayî bi vê nama anê mîna xeracekî ku namûsa xwe ji min re bişîne diye. Evî merivî wisa gotiye. Ez rabim evî keçikê bixemilînim, ji hêzê wê dayînim, îzna nikaha jî bime van her meriva ez bêjim herin bine Eladîn Begê. Eladîn Beg sibê bihere wexta ku ji vê keçikê têr be wê bê bila te hebê din jî bişîne. Ê jina min e, jina hersê birayê min e, qîza min e. Wexta ku ev her pênc xilas bû îja wê dest bi jinê xelqê ye başqe ke. Qet'iyen eva ne dibe, ne kesî kiriye ne jî tê qebûlkirin. Ka bêje hûn çi dibêjin? Deng sedaş kesî çênebû, dina xwe danê belê ku ji binî ve heqaret e. Birayê Seyrê navê Silêman e, li binpiya êlê odê rûniştiye hurmeta birayê xwe beglevîş dike. Dêra xwe danê ku tiştekî bin'e ye. Hêrsa Silêman hat axayê min ji dîwanê rabû ser piya nalîn jê çû bi pêsîra wan hed rîsipî Eladîn Begê girt. Axayê min deya ji sedî kêm kulmek da dev çavê vana da ber taîna ji hundirê dîwanê derxist. Evelim di bernewa de avîta erdê gazî xulama kir kur û got hespê van bikişîne. Hespê vana kişandin germ zînê van temam ji hespa şiqitandin. Hespê ya bi tav bi tana hevzar. Her li ser pişta hespa siyar kirin bi xwe siyar bûn kêleka wan ket. Ji gund derxistin hêşa gund gota herda kuro guherin bêje Eladîn Begê. Lê Silêman gotiye namûsa wî, nikaha wî, haşa ji cemaetê çiqa kelîmê bid'e hebû. Temam jê re pirs xeber çêr gotin, got herin bêjnê Bê gotiye qîza ku em binê tune. Bi malê xwe, eqrebayê xwe, pizmamê xwe, birayê xwe guvemîş dibe, em jî darê dinyayê de sê heb bilan e. Ûsif Paşa kalemê ye, Ebdo zarok e, em sê heb. Başqe li vî memleketê, li vî yûreyê kesî me jî tune ye. Bira ji heft heştê xwe nemîne were xarê. Min her dikaribû poz guhê we jê kira hûn bi etab rast kirana, yarin sûcê we têra tune ye, kozî kulfetê we hûn bi etab herin ji min re şerm e. Ji îro heta sed salê din ê ez ji wî 77 bavê bêminet im. Esker dike tê, sed mêrê xwe tîne, êlê hemû tîne, çi dike ez qarişî wî sekinî me. Qîza ku ez bimê tune be ji heft bavê xwe bêminet im. Law got gunê nistiyê we yê pişt bavê we be. Kelîmeke ku ez nizanim bêjim bîra min neketiye hêrsa min zaf hatiye. Îcar lewra hûn bine ser bêjin Eladîn Begê bila qey ji riya xwe gêrî nebe. Hay hay axayê me hema tu me berde wer be em çay dir hev xwe binasin. Em ha tirçiya bi rê ketin. Berê xwe dine Eladîn Begê bira hey herin. Seyrê bitiya xema min e xalê xwe de. Eladîn Beg rûnişt efendim nava cemaetê de xeberdan kelîme pê nabe tu xencerê lêxê xûn jê nayê. Cemaeta dora wî temam pê re melûl mehçûm sekiniye. Bira hezîn hezîn bisekinin. Her sê apê Seyrê çav kirin. Gazî hevdu kirin, destê hev de son xwarin, ve birayê hev in. Kuro got Ûsif Paşa kara mêr e, Ebdo zarok e, Seyrê jin e, başqa êl jî xerîb e, kes jî me tune. Law em ê hera son bixwin Quranê Reb tune ye. Em ê pişta hevdu narevin. Em ê kefenê xwe li terkî hespê xwe girêdin. Em ê çek sîlahê xwe hildin. Eladîn Beg merivekî qeleş e. Eva merivê anê ka wexta ku cewab here bêjnê bê Ûsif Paşa aha gotiye qinc nedare te, miheqeq ew ê îşev bi qurûra xwe guvemiş be. Qe neşîne dîsa wê 20 yarên xwe bişîne wê bê herin hersê birayê bikujin, Ûsiv Paşa bikujin, Seyrî ji min re kaşin bîn wer. Çimkî ji bona olayê kuje çêbe, merivekî qeleşî bênamûs e. Ku ev çav kin ku em ê derkevin, riya Eladîn Begê wexta ku tê ji balê da tê. Em ê serê riya wî bikevine eşargekî, bikevine newalekî, hespê xwe biçêrînin, sîlahê xwe bine destê xwe, li ber singê hespa bisekinin. Miheqeq li ku hebe ew ê îşe bawêje ser konê min. Wexta ku hatin, em ê rabine pêşî. Hiç olmasa bire em li çiyê we nekuştin, bire ew jî were hema rehet hêsayî destê Seydê bigirin ji xwe re biherin, xel bêjin bê weled û mêrka. Şer kirin, muwafiq nebûn, pê nikaribûn, varanê Seydê hinda biçûn. Hema ku em êrê re bisekirin, şer bikeve nava jin zarê xelqê, wê bêjin were mêr nebû, haj bêriya xwe tinebû, mêrê bi ser wan re girt anî serê wan. Bira şer ji nava jin zarê me derkeve. Wisa gobe. Hersê birayê Seydê destê hev re son xarin, axayê min kefenê xwe terkî hespa girê da, veja sîlahê wî çaxê çi hebû, çek rim sîlahê xwe temam di ber xwe de çikandin, ev em beriya mexrebê siyar bûn, derketin li serê wê riya Eladîn Begê sekinîn. Axayê min wexta ku sekinîn hespê xwe çêrandin, guhê wana dewamî li ser rêye gelo were neyê, bibe nebe, cav çû neçû. Axayê min, ev mala di vî halê hanêka de îcar min ji kê xeber de bira û nobeta xwe bigire hersê apê Seydê. Ev endî eva êlçî Eladîn Begê çûn. Piştî eşayê xwe gihane derê konê Eladîn Begê. Li derê dîwanê peyabûn dana pê dîwanê hilkişand bêne xwedê her di êlçî wî hatin kuroko çabû. Yaw got ne tu bî ne navê te be ne axatiya te be ne begtiya te be. Yaw got em şane dîwana mêrik tenê bû ku sê heb birayê mêrik hene mîna sê gurê xwedayî ne. Welahî wê em eqa bişanda. Wê destê me jê kira eyniya me va bi zerqana, poz guhê me jê kira. Feqet wijdana mêrika ji ya me zextir bû. Her pizîn req rişmê me. Wê hemû bistandana, yalnız em peya nehiştin. Giya min zîn req rişmê hespa temam jê kirin. Efendî em yapiltax dana ser pişta hespa got cavê bine Eladîn Begê. Çi hatiye devê wana temam ji te re gotine gotiye bira ji yek dugiyê xwe gêrî nemîne. Hersê birayê wî qarişî te hazir sekîne dibê em qarişî sê sul mêrê wî hene çi ji destê wî tê bira bike qîza xwe em binê tune. Eva bêxwedayî ke mezin bû te mêr rakir. Eladîn Beg dibê we. Kuro darê dinyayê de ez bi lew 150 mal eqrebayê min, pênc heb birayê min, sê heb kurê min, ewka biraziyê min, miletê min, yaxinê min hene. Ez evê cavê bişînim Ûsif Paşa rabe êlçiyê min bi vî awayî ser min de bişîne. Papaxê xwe serê xwe erdê da, kuro got gazî her pênc birayê min hersê kurê min kir qey ma hema êla min qeliya be qey kurê min birayê min jî tune. Axayê min Me malûm e, wexta ku gazî her pêş birayê xwe Hesê layê xwe kir ku kuro şiyar bin. Xalçê û bavçê. Bi van re jî ev enim dana kêleka wana 18 siyarê xwe temam kir, çek û sîlah da destê wana, got şeva îşe hûnê bi ser Ûsif Paşa de bidin. Hûnê mala wî temam agir berdin ji binî va bişewtin. Hûnê Hesê birayê bikujin, hûnê layê bikujin, hûnê Seyrê sax selamet. Ji min re bigirin ke ez ya wê li destê xwe barînim, hûn ê bînin werina vê derê îla ji boy xatirê Ûsif Paşa ewan xelqê wî êleya xerîb seyrê wê ber bermaliya vê malê. Ji nefsa min re ez nabime tu kesî jî. Axayê min ne malûm e, mêrikê berê qiraliyet bû. Evara jî ji bin emrê wî derneketin. Rabûn, şiyar bûn, şeva nîvê şevê bi ser pişta hespa ketin, dîrek berê xwe dane gundê Ûsif Paşa binê kirin. Hersê apê Seydê jî, birayê Ûsif Paşa, ew jî di qerarçê de weke kîlometrekî ji gund dûr ketine, eşargeheke heye tê rûniştine ser ya wan. Axayê me şeva pir çû, şeva hindik ma. Wextekî bara xwe dane ku dengê şiyariya hespa xeberdana meriva bi ser wan kir. Eşaret dane hev, hersê apê Seydê ku aha meriv hatin. Zemanek ku meriv hatin, evenim evana dînamîş kirin, be dengê şiyariya hespa xeberdana meriva hatin, hatin, hatin nêzîk bûn. Evana nêzîkî gund hatine, îcar pîlon, pîlan pirajê xwe çêdikin. Divê çar heb ji me yê varê êlê re herin, çar heb ji me ji warê malê re werin. Em ê hêşê jê bistînin, hersê birayê bikujin, em ê Ûsif Paşa û Hatî bigirin, em ê Serî jî kaş kin, hetanê cem erdê me gên herin. Eva hersê apê Serî dînemiş dikin. Baş e, xwe kar dikin, li ber piştê pêsîrê hespa sekinîne, wexta evana ku hatin temam ji vana qediyan borî. Yalniz şarek ji para ve maye, hêdî hêdî li pey vana katê ara wan de belkî weke sed metreyî heye. Haca van hersêka ji wî siyarî tune ku ji para wan maye. Ji wa tirî ku siyar temam pêşiya wan ket. Wexta ku siyar pêşiya wan ketin de merivekî ku di qirarçekî de rûniştî be, yê ku rêwiyê derbas be ewî merivê rûniştî nabîne. Evana temamen xeberdanê wan gotinên wan îzlemîş kirine. Belê temam e, evana merivê Ûsif Paşa jê Eladîn Begê ne wê here ser êla Ûsif Paşa. Ako wexta ku evana bi bintara wan ketin. Beja eva hersêk mîna sê gurê xwedayî birana dilê wan şewitiye. Beja tenêbûn dîtine li xwe danîn wexta ku mêra li xwe danî çi bêj dikare. Du heva dema min î pêşî lê berîn evan her du ziviran min. Silêman birayê piçûk şûr kişand kete nava wan. Ha bi şûr ha bi serê rimê. Lê da nava nîv saetî de. Evana teran ser piştê hespa xistine xanê. Bêhna xûnê bi ser piştê bi ser hespa ketin. Hespê bê birîndar. Evana efendim serê xwe hilbirîn wetenê bûn dîrek berê xwe dane êla Radîn Begê hey çûn. Ew merivê ku ji para wan maye ew şiya têne xwe dayê çi kuro şer e, xirmîn e, lê dixin dikujin, kuro ku ez çime çi mala min keto, enê êsî ez bizivirim. Eva meriva zivirî berê xwe da êla Radîn Begê hey çûn. Axayê me Eva hersê birayê Ûsif Paşa apê Seyrî di nava nîv saetî de ev 17 şiyarê vaka Temamê wî xistine erdê. Ji yek selamet nehişt. Ev elim zeverên eşarga xwe de li ber pêsîrê hespa sekinî şefeqê bernehişt. Hespê wetenê bêna xûnê bi ser ket eva zivirîne ser êla Eradîn Begê. Ew merdê ku ji para ve maye ewî cewab bir çû. Eradîn Begê got kolo çaw dey lê kir got mala te neşewit. Welay got mîna sê gulê xwedayê li me derketin got em nizanim kê bû. Li yaqê jî hersê birê Yûsif Paşa. Lê xistin welay sê heb kurê te, pênc heb birayê te, eqreba te binê ka. Keçê nehiştin temamê wî mehw kirin, qir kirin sadece çend hespê wana mane ew jî hawa li peyê min şiye şiya hespane bê xayî ser te de vegeriya. Axayê min Erdê me merivekî zana bû, kone bû, dişmiş bû. Xwedê kin got hersê biran e, got bêra xwînê bi ser wan ketiye. Got ez anha rabim sed serê din jî herim bi herim sazê bime qirê. Çimkî got îmkan tune. Li ber çavê xwe cinaze dîtine ve qiraçê xwe jî hindane em bi van nikarin. Ev êzî ez ê çaw kim ça nekim, ez ê bi şev de cavê bime qereqola Qapîsacê, tabûrekî esker hildim, Bi ser ve bigirim belkî ez hersê birayê Ûsif Paşa sûc îstîya xwe ramîş dikim bi destê hikûmatê ceza kî dime van. Bila ew ji ortê herin Seîdê Ûsif Paşa erdû ew dimîne hêja wan. Ez ewî çaxê dî bi wan dikarim. Eradî me bira çiya me berê xwe da hewza Qapîsacê qereqolê pêv hesîne taxûre esker hinde beriya tawê bira û xiz vira were ser cinaza. Haja hersê birayê Ûsif Paşa jê dibe. Ev jî li ber cînana sekîne divê cewab çi ye, Eradî Begê niha sed serê din jî hinde were. Nizane ku wê here qereqolê şikar bike bi destê hikûmatê esker bîne were. Axayê me ev zelamê hanê ka zemanê ku Sekîne li ber pêsîrê hespat qelarçê de şefeqa ewil li wan lêda dêra xwedayê çi ji êvar de hem bêxewin hem şer kirine westiyane. Li nav de jî hinekê sax hene. Silêman çar dike, dêra Xwedê rih li ber wî siyarê hanêka heye diçe kevrekî de ber pêsîra xwe anegorî quweta xwe tê ser serê wira sekine dilê wî şewitiye heta quweta wî dibe tepeya wê xwe jî de tahm dike. Efendî Silêman duşmîş û got gelî bira got çiye bira got ez ê derkevime diyarê gul ez ê gazî kim miheqeq jî êlê niha hinekî hişyar hene. Hene bira ji me re hevekî, qotekî taştê bişînin em qehweltîkî bikin, bira quwet bikeve milê me ez zanim niha. Zaf zaf bikişîne heta taştiya. Yûsuf Paşayê se Eladîn Begê se siyarî hindev ser me da bigire. Êm jî xerîb e kesî me tune dîsa ma ser milê me hersêk a. Em hema nan bixwin bira xwedû bikeve şokê me xwayê me. Bêje ka xwedê çi bû? Belkî eva merdê anê ka ev em ê xwe re bêjin. Bi vî qirarê xwe qirarê xwe danî Silêmanê derkeve darê hêsiyê kara min hêrin wêja gazê êrêke çi Namerim me sibe ziyê xelqê êrêk teker teker radibe ser destmêjê Yûsuf Paşa li ser mêjê rûniştiye destmêja xwe kiriye ser mêjê rûniştiye di hundir de re jina Yûsuf Paşa derkete destmêja mêja sibê têna xwe dayê çi dengê Silêman ji hêsiyê tê Silêman hêsiyê Hem kilam dibêje hem gazî dike. Kara min heye Silêmanê çi bêje. Gelê xelqê la mala şewita gela û mirîne wê Kesê xweda xêra wela tunîne wê Beriya mêja sibê xwe bi mala Ûsif Paşa re bigihîne wê Rebê neseydê bêwafê te gotiye birawafê xwe qurban ez serê xwe ke ji me re tevdîra taştê kî bişîne wê Ji êvara şevê çê şeve em ê xewin pêra em birçîne wê Li ber cinyazê eşkerê Eladîn Begê li Qiraçê de li nobetê sekinîne wê Wexta ku sal bêje dengê Silêman bi zelûlî li jina Ûsif Paşa diya serî teser kir. Beriya seyrê jî êvar da ew şerk wisa çûne, hersê apê wî çûne haja wê jê tune. Dizane ku ser qedera wê olayîke zaf mezinê çêbe. Ji êvar da ew diya xwe wisa gîriyane heta nêzkaya sibê seyrê hema tana kinca xwe ser lihêvê dirêj kiriye. Destê xwe da bin serê xwe ser belgî. Apo her di çavê Seyrê de wisa hema hêsir têne xarê, çenga wê tijî hêsir bîye, teze xew ketiye çava ser belîfê, razaye efendim. Diya Seyrê çaw kir, got Xwedê ez qêmîş nakim deynê kin. Gazî xulamekî kir, kuro got were bira, xulam rabû hate cem. Dayê ku tu çi dibêjî? Kuro got şiyar be. Law got Silêman serê hêsê Sekîne gazî dike Ûsif Paşa di mêjê de ne. Xeberekî Silêman hate ka Silêman li wê hêsê çi dibêje çi dixwaze. Dengê wî pak nayê. Xulam heman hespek ya bi taş tewlê kişand bi ser pişta hespê ket bi şerefta hate hespê. Ajota cem Silêman dêra xwe dayê çi hema ser qarişî wî cenaze dişîne. Şeref zelal bîye cenaze li erdê ne. Hespê kuştî li erdê ne. Axayê min got te xêr e kuro got tu va cinaza ber çavê xwe dibînî ku ber. Kuro ku em ji êvar de şer dan. Evana hemû go kurê Eladîn Begê ne. Birayê wî ne, eqrebayê wî ne. Go 17 siyar in, me hemû kuştine. Ez zanim ku hevala wî jî çiye êrê. Em nikarin terka van cinaza evê bêriyê bikin werin. Em li ber bira sekinîne, serî re vêje em birçî ne. Bira ji me re taştêke minasib bixe nava mendîlekî, piştekî bipêçe bide ber te, ecele ser min re bişîne bira. Axayê min xulam kurê xelqê ye ku sê sal ber çavê xwe nediye. Wexta ku bi çav cinaza ket, 17 heb cinazan kuştîne, li ber çavê wî bû 117 hebî. Xûn dikişe ev em ê xwe re bêjim eva zilamê hanêka zivirî derê malê bala xwe dê ku diya serî hê sekinî. Golo got e xêr e dayê got li serê çiyê ku here bihêra çi heye, çi qiyamet e ku hersê çiyê te çi kirine, mala te neşewitî ku Ûsif Paşa pê bihesîne. Qedera serî şerekî ça çêbe ji êvar de haja me jê tine. Got wisa kirine heye belkî 120 130 cinaze Xistine erdê bi xwe jî li ber sekinîne, gotiye Silêman gotiye ha ha bira ji me re seyrê tevdîra taştêkî bişîne, bibîne û bişîne. Axayê bi wexta ku sed got, Qudûmê çewkê hermetê li vir de şikestî ya şêr gêşkîne, ev em ê xwe re bêjim zivirê Ûsif Paşa pê nehesan, heman dîrek berê xwe da ya taxana seyrê, dêra xwe dayê ku ser li hêvê razaye, hera hê îske îşka wê li xew de digirî, hêsir çava de têne xalê teze xew ketiye çava, Ev em ê xwe re bêjin, diya wê sera sekinî, kara me wê serê re çi bêjin. Bab bi reşê dera bedayika tevekî xêrê bi kewayê ji te nebîne wê. Nizanibû bextê te bi reşa serê serda qedera betilîne wê. Li heqê wa pê te jê varda ji mirinê re sor xwar neke xwenê xwe bi tezkê terkê ez xwe re girêdane neja na min zatê xwe danîne wê. Ew dela û li serê çê binê re şere dibêje eskerê ela dîlbegê gelek kuştîne wê. Li dîsa li qiraçê re li pêşiya eskerê ma îse kirîne wê. Serê min xwe daye hêsiya ma re gotiye bê li serê bira ji me re taştêke min a zibişîne wê. Em nizanim û bextê te bireşe serê serdala û tu bayîsê qeftanî xêra te ji min re tunîne wê. Wexta ku sal bêje Seyrê ji xewê rabû, Apo bêje ka mêrê bi dilê şewitî, ka ya Seyrê ji diya xwe re wê çi bêje, çi helalê bide. We dibe lê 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 Di asê wexta ku herdin şarê li derê dîwar e barê bi peya û qudûmê çokê bi ji kes ku perde li ber çavê bi kişiyaye ez ji virî bi got te bera dayê herzê ji herdin şarê wanê swarê xêrê ne wayî. Li rojê dan zehdan xwezgînî bi kezûkê bavê min got keça min em ê tilîne wayî. Ev wextê li Xwedê melekan di şehîşan kemera xwe nekişîne wî. Ew mêrê ku mêrxas berdewam li ser namûsa xwe tê kuştinê. A niha hersê wan pê bi bavê û tevê birê bi bê nekuştinê. Her wekî bizmareke ji binê lingê bi ketiye Xwedê ê qexema birîne wî. Leta ê wê ê tu konê barê û ser serê her du bibra ê bapê bila vejîne ê. Wexta ku eva cesareta hanê Seydê ev kelîma han qulamîşkî cesaret da diya xwe, Seydê ji xew rabû kete kîlerê a û nava piştekî tijî hazir komanya kir, girê da da ber xulam ku robû la hişyar be, hemen got serê çiyê bigihîne Silêman, la got Xwedê padşaha mezin e bina derîkî veke. Xuda padşahê heqî ye. Bira xulam hişyar be, emendik evî nanê hanêka bigihîne serê çiyê bigihîne Silêman, bi tevê her du apê Seydê ve. Bira evan nanê xwe bixwin ber cinaza bisekinin. Rû hate taştî haja wan tiştekî kirin. Çiqa giregirê êla Ûsif Paşa heye evana temam pê hesiyan li dîwana Ûsif Paşa belav bûne civiyane kala min herin wê çi rê derxin. Tu rê tune ka wê çi bijî. Ûsif Paşa sekîne bira mişmiş be. Seydê bira bigirî şînê bike. Li diyarê pê re Nan gihîşte Silêman bi tevê herdu apê wê dinê. Bira û nanê xwe bixwin li ber jiniya zaf sekinî. Dema ewil ve gotiye Eladîn Begê jî berê xwe daye hepsa ew ê qereqola Qapîsacê şikayet kiriye, taxbûrek esker hildaye, ev e min bi taştiyana bi ser ser wan de girt. Ser wan de girt ev e min evana li ber singê hespa sîlahê wan bi xûn destê wan de ev cinyazê hane li erdê û serê wan temam bi kevira hatiye pankirin, cemekê wan temam ji rima hatiye qulqulîkirin. Ev em ê xwe re bêjim, ev eskerê hanê sûc îstî eva hersêkê hanê li ser van cînê de nayê xeramîş kirin. Ya xeramîş kirin ê destê wan ji ber eskeriyê re nabe, sîlahê xwe bilind kirin teslîmê eskeriyê bûn, destê van hersêkan hevsalê hespa û heva girê dan, dane pêşiya xwe ev elim Eladîn Beg jî bi van re çû, berê xwe dane Qapîsacê. Li mehkeme Qapîsacê mehkeme kirin otomatîk olarak. Her yekî 101 sal ceza dana hersê apê Seydî. Hersê apê Seydî avîtne hindir. Bira Eladîn Beg ji xwe re merivê başiqe bikevne orte cinazê wî temam tokin bikişînin biherin êla wî li cem wî defin kin. Hikûmet ku pê hesiya Eladîn Begê dengê xwe dernexist, ev zilamê hanêka olduğu gibi ciyê xwe da sekin. Çar ku her wekî nêartin orteya tund. Sê heb kurê wî. Pênc heb birayê wî, biraziyê wî û tevê eqrebayê wî 17 heb hatine kuştin. Em li vir sekinîn apo vî hesabî beja ereban de neyartî ye, feqet neyartî ke çapî dewlet pê hesiya sekinet. Yanî êdî li hevdu xirabiyê nikare bike. Ûsif Paşa çap ke heftê carekî şiyar dibe, sê heb Sê kîste zêr hilde, berê xwe da hewşa Pakîsacê, diçe hersê birayê xwe dibîne, heta tu bêjî zengîn e. Ev li xerziqa xanaka didê, li zivira tê mala xwe. Yalnız haya wî ji mala wî, ji hêşiya wî heye. Divê eradî me merivekî qeleş e, belkî tiştekî bi serê min bike. Serê jî mal mal da qîz. Reja ev olaya anêka ku ser li ser vê jinê hatiye serê vana 17 mêrê mêrik hatine kuştin sê heb jî ebedî ceza danê dibû 20 mêra. Piştî kuştina vî 20 mêrê anêka êdî kîjan eşîre ku rebe were mala Ûsif Paşa bê ka Seyrê bide kurê min. Seyrê jî ma cî dane mêrkirî. Ûsif Paşa duşmîş bû got Xwedê heye ku ez ser heyata xwe min. Malê min jî heye destê min a. Hêç olmasa ez kurê xwe bizewicîm. Evanî şiyar bû, ajota derê mala yekî mîranê apê Mistefa Hinkûfî xwe, qurban got kanê qîza xwe tê bidî kurê min. Heme qelenê wî da, di nava mehekî de bûka xwe siyar kir, anê hat peya kir kurê xwe zewicand. Got zuriyeta min kêm e da pey kurê min zuriyet zêde bû. Evanî. Yanî Ûsif Paşa bûka xwe anî hat peya kir, Evdo tifalekî 16 17 salî ye. Bira ew ji xwe re mirazê xwe çava xwe ya wî ji dinyayê, ji girtina apê wî, ji kuştina mêra ji neyartiyê qeş xwe tine. Ûsif Paşa demêrkî yaşlî, wexta ku derdekî wî hebe, xûna wî kêm e. Roj bi roj duşmîş dibe, Girtikçe di halê xwe de pûç dibe, derdê wî zêde dibe, ev em ê xwe re bêjim derdê van bira nemêrkirina qîzê, ev heqareta ku evî mêrkî bi miletê xwe guvemiş û qirûra xwe zaf bilind girt, li vî heqaret hate kirinê, daramişê heqaretê nebû, eva merivê anê kal vê derê anî de nexweşikiya xwe re miş kir, hîçeke qelb xestelixî dolayısıyla dinya xwe vegiş kir, şevekî çû emrê. Ûsif Paşa dinya xwe vegiş kir, ew mir rehmet lê bavê xwe zira cemaetê wî merî be ew ji ortê çû. Wexta ku ew ji ortê çû, Evdo lawê wî mal dewsa wî. Ê xelkê êlê xerîb e, kîjan ê rabe ku bêje Evdo bê dewsa Ûsif Paşa, em ê begtiyê paşatiyê yûnetimê bikin, kes nikare bike. Dîsa yûnetim ma destê Evdo de. Feqet Evdo dewsa bavê xwe maye, mêrek ser doşekê rûniştê aliyê dîwanê, her kes tê taziya Evdo, heçê ku jê xweş in. Ama yönetim destê Seyrê de be. Seyrê serê bi aqilî bi kemal bêje. Çakî Seyrê ye. Bila xwişkeke Merva ya mînanê Seyrê hebe, bila ser mêrê Merva tune. Feqet Seyrê erdê wisa li rê dibe, sibire sinyê bavê wî hîna bavê wî de çar erdê bû, sa eynî hesaba dibê bila kuravê bavê min ji erdê ronebe, Xuda padşah ew ê derikî veke. Eynî bi awayê bavê xwe heftê carekî Evdo şiya dike, efendim sê kîse zêr dixe cêba Evdo, dibe devê heftê de hersê apê xwe Evdo li ser dore tê mala. Heta sibê jî seyrê sîlaha wê deste dane bi tevê nobetçî nobedara va. Nobeta birayê xwe bûka xwe mala xwe digre heta şeveq lê davêje. Hem însanetiya xwe hem mêraniya xwe yürütmüş dike. Du sal sê salê van merivan qetiya ev em ê xwe re bêjim rojekî der bihare Evdo li derê malê ser balkonê rûniştiye têra xwedayê koçer hatin çûne zozan. Lehengî nehatî ketiye orta vanaka zozan terk kirine derneket derneketine zozan. Axayê min Evdo hilda rîspîkî bavê xwe pirsî wa dişine ku dişine zozan. Ê got ew çima naçin? Oxlim got ara we de neyartî heye. Got tu nikarî derkevî zozana. Çima? Eradîn beg got merivekî qeleş e. Got tu derkevî zozana wê tiştekî bîne we serê te. Em xelkê xerîb in ji me re tişte tune. Wele me nakuje. Rima xwe li me naxe gula xwe li me naxe. Yalnız ku bikeve û te re bike. Merivekî tenê îşê te zozana tune. Wele qurban got ez derkeve zozana çi tê ji Xwedê ne. Hemen Qehwecî Evdo bihîst, zivirî aliyê malê, cab da Seyrî got Seyrî got çi ye? Xatûnê got tu dewsa Ûsif Paşa mayî. Got dêra xwedimê Evdo sal bi sal xerqerî diçe. Dîsa çend sal e got ev qebza hanê ka ev sûcê hanê bi ser we de hatiye ara we dijmina ye. Hûn derneketine zozana. Evdo li ser balkonê sekîniye dibêje rîspiya dibêje cînar dibê em ê îsal derkevine zozana. Seyrî li çokê xwe de Ser çavê xwe verût ya û got ez dinyayê sax bim. Evdo rabe derkeve zozana çakî dibe. Em diçin dikevine pêsîra Eradê Begê, wê lê zor were Xwedê kin bi hema jineke wî ya kor be jî îla wê evê heyfê bide vekirin. Serî rabû Berê xwe da devê dîwanê, dêla xwe dê Evdo çend heb rîspiyê rûniştine. Ku Evdo got çi? Evdo gote gotiye ez ê derkevime zozanê. Erê wele xwişkê guha min derket. Kuro birayê min, xayê min, tu mezin î. Kuro meriv bû 15 salî dibe hevalê bavê xwe. Tu kurê merivan î. Em neyarê hev in lew me 17 mêrê mêrê kuştine. Ew jî temam kurê wî, birayê wî, birazî wî, eqrebayê wî ye yaxin. Xwîna Amerîka hera hê kevirê warê te van. Tê rabî derkevî zozana eybê zozanan dervan. Bêriya zozanan nayê girtin. Heta sibê sîlaha min milê min dane bi hevalê nobetçiyê te re ez nobeta mala te digirim ez bê bira bêriya te neyê qelaştin. Eva mekî anê jî Ji bona kulekekî, hespekî, pezekî nayê derê mala te. Wexta ku lê zor were li xwe girê de wê were te bikuje. Wexta ku tu hatî kuştin sê apê te girtîne. Jina te cahile elahê dergûş neketiye desta. Ez jî hermetim kesî min tune ye. Tu kurê merivan î were ji vî zozanê. Zî xulamê pêşekara kir, hesp deve qantir kişande derê malê. Kurê 24 diregî derxistin. Qatê yataxê mêvanan derxistin, ji zozanê re çi lazim be, sîtir berûş bar kirin, eva li pêş koçê vana bi rê ket, Evdo siyar bû pêxa kire rikêvê, da pêşiya koçê. Vêca çiqa xelqê êrê heye, evana şa bûn got Xwedê îsal pênc sal em derneketine zozana. Erê êsî ku em ê rabin derkevine zozana, mogra tasê me kêf bike, Lo hemi kuştin kuştin hemi ser serê me ne çi tê bira were xelqê xerîbe ketiye heyvê. Ewana siyar bû ew em ê xwe ra bêjin birê ke. Serê kir nekir bi van mervala dikar. Begê min wexta ku birê ketin derketine zozanê serî da peyê vana dêmekî şîna Eydo Evdo. Ewanê min bira serî şîna Evdo birê da bike zor e ku tiştekî were sêrî. Hema ser birê ketin. Heyho êlê ket Evdo da pêşî êlatê da pey. Ewan derketin zozanê Ûsif Paşa. Evdo ser warê bavê xwe danî. Konê xwe ser 24 dîrega vegirt. Ev em ê xwe re bêjin pênc dîregê wî ji nar e. Pêncê wî ji qîz bûkar e. Pêncê wî ji xalî xalîçe çiya re. Pêncê wî ji misafira re. Axayê min deja eva mertê alêka vî hesabî bi awayê bavê xwe doşek danî. Li ser doşekê rûnişt, bira qehweyê bikenije, ol dixwîkê bê dîsa cînarê wî, misafirê wî temam tên diçin, pêncê wî temam bû Eladîn Begê bihîst. Evdo lawê Ûsif Paşa dîsa derketiye zozan. Derketiye zozana axayê min deja melûm e li vî mêrkî zor hat. Kuro got ez bim dinyayê de Demekî hinde kurê min, birê min, biraziyê min werine kuştinê, Evdo tifaneke mineta xwe bê el, bê êl, bê eşîr ji min hilnade, rabiye, hatiye îja li qarişî min zozanê daniye, zozanê jî biçêrîne. Ew şev heta sibê xew çava nekir, toplantik di nava miletê xwe de çêkirin, qurban got sibe mexrebê şûnda ez bi we re li pêşiya we, Kê ji we tê gulî wara xwedê bine peyê min. Ez ê herim. Got ez zanim ku seyrê hêşê bernabe. Qarişî mala Evdo nebin, yalnız ku em ê li talan xin, ewa talanê malika em ê top kin. Wexta ku me top kir Evdo miheqeq wê bi mêwaniya xwe guvemîş be, zavayê teze ye wê bê ezmêr im, bona ku navekî peyê xwe xe. Evdo ê peyê me keve, law ewî çaxî xwedê me ji hevdin dine şerê. Em ê Evdo bine kuştinê. Ew çaxî serî jî dimîne ji me re. Ser êlê em ser serbenda hevsalê hespa kapê dewara da birîn ev endim derxiste pişta êlê bi tevê şivan gavana ve top kir da pêşiya xwe ji êlê derxist. Xelkê êlê xerîb e. Kîjanê ku pê hesiya jî li hêva dikişîne ser çavê xwe dibê bira em neyêne kuştinê lo kêfa çar qat qolanan çe bira here hemû kuştin ser serê Evdo ye. Sibe rama Evdoyê pê bihese. Yalnız qarişî mala Evdo korê Evdo rabi zanê ku Seydê tevê nobedara wa li derê malê di destê wê de sîlah sekîniye kîjanê ku bi ser keve Seydê bide kuştin. Axayê min sibe li valaka ram bû beriya fecera sibê Deja xelkê êlê ku rabûn yê ku got dawarê min çê, ku got dava min çê, got hespa min çê, got çêleka min çi ye, ev em ê xwe re bêjin. Evana di nava van de kotîn çêbû, seyrê kon terk kir, ber bi nava êlê meşiya, got ez ê heva xelkê êlê bidime kerkirin, hêç olmasa bira ro were taştiya, ev tiranê hanê ji berdest derkeve, belkî Evdo ji hişyar nere pey nekeve, Evdo carekî teresike çavê jina xwe keve jî, wê îla siyar ve pey keve kesî metine ku ez pê re bişînim. Ez jî jin im hermet im, kuştina mêrek ji destê min nayê. Eradîmek merivekî qeleş e, eskerê wî zaf e wê Evdo bide kuştin, bûka serbixêlê bimîne di mal de. Sêwa pê bi girtîne, kesî mitine konê bavê min ji binî ve bela. Serî nava êlê de çû, kala min herin, wê ja ji xelqê êlê re çi bêje, bona ku bide kerkirin heta ku talan derbas dibe. Serî ji xelqê êlê re qayde qayde hem digirî û hem dibêje hemik derdê Seydê giran. Gelê xelqê êla tê mala we şewitiya û mirîne Laware dibîra wana êşa rojê ewlî min got ado min got dernekeve van zozana û ê Lacana û ê ala dîmegê girana wî de ser perçan tadana û ê. Dayna arda bêaneke ma ve şevika velayet Torema mekê me xema me endike Ûsif Paşa miriye ez hurmetim desê min ranabe Lewere wê arda di paş tabuka li wixê lîdane Serê li serbendî çavê li xewdane Devê li hedanî da desê serbistana Hema digî pê re dibêje Ev endê xwe re bêjim gotina ser gotina êrê re Beriya tavê Ebdo hişyar bû, halbukî hero hetanê saet nebiya yanzdeh royê Ebdo hişyar nebû. Ebdo rabû ser xwe tena pîjama li derê kon sekîn dêna xwe dayê şî ku nava êrê re qûtîne, qûjîne, Seyrê diçe tê hem digirî hem dibêje, Evelim Ebdo li wê gazî Seyrê kir, ka em li wê çi bêje Seyrê. Seyrê Zeberî cava Evdo da qewê çi bêje. Heta cava serî de qe înamîş dibe. Lem lê teseliyek gotiye cerdê avêtiye ser talan. Kala mêrin Evdoyê çi bêje serî. Seyrê bala Xwedayê ku Ebdo pê hesiyaye, îca kete yalvariya, divê belkî ez Ebdo bime sekina min ê, bira nekeve pey vê çavî talamî. Ser heqan qorê xelqê çûne, me lazim ne bira hema Ebdo neyê kuştin, me lazim ê vî tavê hanê karî ne. Ka mêr serê wê çi bêje Ebdo. Seyrê dike nake, bi Ebdo nikare, kara min ji Ebdoyê çi bêje Seyrê. Li wê bêjin were talanê Evdoşê Evdo ji dola û zipa şanîne Ew lexayê wê tu were ez pê bibikşîne wê Li mineta min xelkê êrê birîne wê Bila ê tê serê bike berê ça terça min têrîne wî. Bilayê min û bilayê Xwedê ya wê bê kuştinê ya talanê xwe gêrî vegerîne û êw. Seydê para Xwedayê Evdo îmkana sekinê tune, dest pê kir kincê xwe herbê li xwe kir, çekê sîlahê xwe derxist, em elmê xwe re bêjim Seydê qarşî dayê ku sekinî cewaba Evdo da ka çi bî. Ez dizanim mala me çi dixa têxa felekê ulkê naxwebîne û ê. Ewel eda tu min ê rebîna bavê te ra min ê sê gumuzê rê bavê xwe bibîne û ê. Ji xwe ra bila pa li qorê dinya dikêle û her malekî jê ra derxa li qora bişîne û ê. Berxê zeman heye eşîr keve ortê dem awadî begê li hev bîne û ê. Ew malê tey kuçê la temam hesab bike. Di defterê xwe de dayne la û malê çûyî. Bira bedest dide ya çend kelaqê eradî begê wa bihesbîne û ê. Elbette namûsa mêra mela û şerê eradî begê zor e. Birayê min zarok e tu were şerê eradî begê neqedîne û ê. Li şeva nîvê şevê min ê li kêleka wî mêze kila eqreba wî geleke eskerê wî dijîne û ê. Li serê cihêliya kuştina birayê min sekîne. Leca wê birayê min bikuje konê mecbûrî wan bitefîne û ê. Axayê min digirî, jê re dibêje mîna qulên we derve halê qêrîna seyrê ye, dizane ku Evdoyê were kuştin kor ma cî da. Evdo dîsa jê re got ka ew çi bêje. Tu dibêjî bira we keve berê ça terşan têlîne û ê. Bi xwedê nivşeyê min bi hermeta mirana belkî îro şûna. Ger golikê wê êrê deja bi birayê tena çêrîne û ê navçeyê min bi namûsa mirana beşdarê me ra gele şerme namûsa me ra dişterîne û ê eştera son bixwe bi navê qesemê bi Qur'ana bibîne û ê îca birayê te îro bike berê ta tercan têrîne û ê. Zeynep Abdul Kadir Kaygalı Çap. Ya Zeynep keniye bi pêşê bira Leyla Kumeydê kavre ji Abdullah bikişîne û ê Êsê kolanê hespê bişidîne û ê Nan bi çekaretê herbê çep û rast û li qelbûzê zînda diçekîne û ê Deste çekê herbê li xûna mêra dikir Ado ratîne û ê Ado li xwe dikeleya swar gerna wazîne û ê Lezgîna hespê li zendê xwe nalîne û ê Ji derê konê erebî swar gebra bike berê ça terça têlîne û ê. Li serê bala xwe da ê xelkê li dema dima ê xwe ra rûniştîne û ê Li roja kuştinê bira li pişta birê nabîne û ê Li serê gizirê konê erebî bi rê ketiye. Ketiye berê ça ewda mîna xwedinga derbarê li pey birayê xwe bira bira li bêje xwe têrîne û ê Dibê ewda ji derbarê birê ketiye minê di hefteyrê ecelê li ser serê birayê xwe tîne û ê. Li pey xwe mêrdeke kanê li kêleka te tenha tijîne û êw. Ez bi tenê me sêwapê li xwersaka bîsadê bi tevê xûnyara girtîne û êw. Zilamekî bi tenê me berê seyrê li pey min tê mîna xurîn û derbarê qêrîne şîna min salî digerîne û êw. Merca talanê xelkê dibe xelkê bêna hatine û ê ele û vegere şerê mêra li mêrxasa li pêşa çavê xwe dibîne û ê li erdo dertavê jedeca rima nezerê ji kêleka xwe dikişîne û ê Leşekê niha eskerê eranî megê çem lê dixe rast dertîne û ê. Lexeyo o ê tu mêze kedeya biralê xese kerimê ew çora peya ke peya wergerîne o ê lepîs pêjmê era dîmbegê bi serê rimê re wergerîne o ê rende eskerê era dîmbegê ketiye ketin newa mescîda revîne o ê. Era dîmbeg vegeriya pêşiya ando ando derwa xwe ew latîne o ê Era dîmbeg mertalê li ber derwa ando digerîne o ê Li ando zarok e era dîmbeg leja e Heftê saliya şê vî zilamî ando şerê era dîmbegê naqedîne o ê. Lebeya xwe ê derba ando derba ez dike. Bi destê rastê divê bêrtira şû di kêleka ando re diçekîne û ê li ando di ser bişta ez pê re wergerîne û ê. Zemanê ku Ebdo ser pişta ez pê re kete erdê, axir birîndar e serê şûr weke çar tiliya cîgerê Ebdo re çik bûye, li kêleka xwe mêze kir kesî wî tune, talan û deştê diçe. Şevan gavan hêstir ji tavira tên kir û Evdo Axayê nehate kuştin navê Wusif Begê. Kurok wekî kar ser mala vî merivî kêm a, ne hewar e ne gazî ye kes tune, seyrê ji para tên hela hê naxwîn. Axayê min wexta ku Evdo kete erdê, hespê Evdo wetenî ye. Dîrek zivirî, xû min pêsîra hespê ve hatiye, dezgîna hespê li paş e, ev e min zengû vala sînebenda hespê û pêsîra hespê ve tev bixwîne. Hesp vegeriya berê xwe da êla Evdo bira hey here, hespê vala bê meriv. Evdo çavê xwe vekir bala xwe dê Eladîn Begê daye şûr sera sekî. Eladîn Beg got çi Eladîn Beg got binihêre, got berê da mêra mêr kuştine, cinazê hev xirab neke. Binê ez zilamekî bi tenê bûm. Min 25 heb eskerê te kuşt. Yalnız qureta min neçû te min tenê. Ez kuştim ez seyrê xweyîka min ez berê min tê gelek derdî tine. Bidî xatirê Xwedê cinazê min xirab neke. Lo hemi te ez kuştim ez talan jî hewa beşdar here bavê çar kî. Eladîn begê cinazê Ebdo li wir hîşt. Dîsa gazî eskerê xwe kir temamê wî heçiyê mayî ji gelî newara derxist talan da pêşiya xwe bira hey bajo. Eva hesp jor da ku berdêr çû lê nîveka palê hesp seyrê wextekî bara xwe dê ku hesp jor da kir. Seyrê kala mêre qarişî hespê ra tê kawê çi dike. Bi destbîna ez pê gitiye pê xwe kiriye rikê rêswa ku naxwazîne xwe li berê xwe daye zozanê dibê gelo cîgazê Evdo li ku dimîne xwe. Li cîgazê birayê min daye di nava xelkê de. Birayê min belkî sax be wê bêje hewa min kes teyne xwe. Li serê wê bira bajo derkeve zozanê. Mescida Cînazê eskerê Eladîn Begê tev dijîne Ketê nava cendeka li meydana herbê vê li dike Cînazê Evdo di nav danîne Axayê min bala xwedê Evdo naxwînî Eladîn Begê dîsa salan da pêşiya xwe bi tevê eskerê xwe ve dajû Serê bişmiş bi guwar qîza Yûsuf Paşa bû. Li ser wî derdê hana Li ser qedera min sê apê min wernegirtinê ebedî ceza bixwin. Konê bavê min bimîne bê xweyî, bûka bavê min bimîne pişt perdê de. Êl bimîne bê siha, evdo li ser qedera min were kuştin, cinyazê wî jî nexwîyê. Eva meriva qelaşe gelo ay way avîte newala, şewitan, agir berdayê, ça kir em nizan. Got ez ê ji vî re pîlanekî dişmiş bim, kara min heye, serê wê çi pîlanê dişmiş be, ve çi gazî eradê me vê kir. Dûr wa deynê kir gazî kirê ka wê çi bêje. Feranî barê navê min kelew eradî meg belkî mêrxa seleja keşerê eradî megê naqedîne wayê min kir nekir bi gotina min nekir swar bû naxwazîne wayê Le were wayê min ê di xewnê de dike çend car mele û qaziya nikaha min û te birîne wayê. Li wekanê cinyazê ewro li ku dimîne em cinyazê ewro bi tevê cinyazê teva ji erdê re kimira dibe germê nemîne Li herê wê tema li şewitî û li jan diwire Seyê sonxaca heqê wayê qesemê piştî eradî megê li dinyayê dikevtî nesîne. Dirizanî kesê qetile sêwasê li heftê da girtîne wayê li erdo miriye seyrê dinyazê erdo kule em ê vegerin navê ra û sipaşa çi eşyayê ku kêrî me were seyrê temama barkek derabîne wayê li ew ê mayê temamê wî li feqîr fiqara bigerîne wayê. Erazî Beg vegeriya mala xwe dayê çi heqet e, gotina serî rast e. Kur û kat êre Erazî Begê re Usif Paşa re kêm maye. Sê apê wê hene heftê apê wê girtîne. Ê birayê hate kuştin agir birîndar e ew jî xêra wî tune. Saza cemaet seyrê ê jî xerîb e. Eradî me kayê jî evî tiranê hanik pêşiya kê direvîne. Li werî ku xwedê kir gotin gotina seyrê ye. Enê zîko ez ê vegerim ev em ê xwe re bêjim ka gotina seyrê çi ye. Ez ê hem herim destê seyrê bigirtim û ji xwe re peya bikim hê çima da. Heyfeke mezin jî ew e ku ez gotina xwe bînim. Eradî me wexta ku vegeriya ev endê gote serî got serî got a dinya lê erdû min vir lê da a li vê derê girtin. Li vir kes ev endê xwe re bêjin ajoka ser dinya serî li ser dinya dê erdû sekînî bala xwe dê agir birîndar e çavê xwe vekir dêna xwe dê ku serî Eradî me zengî xwe dane hev xeber dir ji wê de têna ser dinya. Niha hêsir çavê Ebdo hatin, de êdî qelbê wî de çi he çi tune her Xwedê bizane, birîndar e xeberdan pê nake. Serî hema jo da ser pişta hestê peyê erdê bû hest paş kir, li ser ginyazê Ebdo sekinî, ev ende pê xwe li birê pê Ebdo da, kar em herê qarişê erdê me cûrê çi bikin. Axayê min îşê dinyayê zor in, Veja jinê mîna li seyrî jî kêm bi eşîra we hene. Dela bira min ego were nekeve berê ça derşan têrîne Nekeveke devgotina min ekirra te bimire min arjinî berîne Li serê pê xwe li binê pê ardo dixîne من ولا وزلا اتفاق فنا لا لا تشري على بغيرنا دبانه بابي بغوتنا بنكلنا ودا بمره ملازمي براتيا تنينه جركي سما سيرنا جابك يخلصا بصاغيرا بشينه لوره سيري غجر جقاما لباره سيتما باره اسرا دما باره بسما على بغيرا بشينه لكن إبارة تسبيت الشعب لقاء السنين والتفينة بدرس حرمة تبدل بسما أبارة بغيرنا جركة وتنجا وخونة قال جمل وقاجا القاها من عراء بقى بلنا أبل سواء قسم العراء بقرا الدنيا السير كمرا ناسنا مقوى تتلا ونكرا فرجا ترجع نسيرنا رسيني وإكرفوا لقوارا لبقوا دما لسوء أرض تروندا أخيرا أرض إنا وإيه لو أنا تحصي فيا بازي محمد من يبقى بزحات في يبقى ومدانا بسيها زنار جورنا وإيه لو أنا وإيه تفيتا لم كما بلطا لم بايو تذكر سيكو إبا وزني والجنة وإيه لا سيء وأراضي بقي سنيا أرض قاتلة وإيه لا نبي أراضي من فيا وينا وازنة وإيه لا شيء إذا صار شيء وكلا كاتنا أرض قاتلة وإيه الشيء حق من أرض بقي أراضي من محمد بقي لا سيء شورا جابك لا سيء أرض قاتلة وإيه هجم بك كلا كاتنا لأرض شيء أراضي بقي أمثلة وإيه بردا اعراض بگه سگرا دورا اینار ارض غتینه و ای لدرس اعراض بگه جرس مرسا شیرا قتینه و ای اعراض بگه سینه و ای الله شورک دنا ومر اعراض بگه را چکینه و ای جنیار اعراض بگه کلکا جنیار ارض والجرینه و ای لولا وإذ أراد بقي بجرم بجميع أرض كشينة وإيه لمسر لا باره من يا خالص مثلا كرت من حيفا لولا وإقايكا سيرو حيفا تبلسي فبكريا تخاما مننا وإيه على بقي كاغا ديغو سيري ديو أطوري ودرجة آخري وتنصائع النظام ميزانا وجنا سرنا وإيه لنا عرض وكدنيا إقراء كده دنيا مقراء كيسرا شرفنا وإيه لا سيء وإيه نو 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 إيه على دبقوا سما نسويو أتمرا ونك جايشو نكتنا وإيه جمرا دبق سيزا وسفاشا سلالا تمجلا ونبي يبي كف كف واترنا وإيه الدنيا تكرمنا دنيا أزواجك ما يسير وحدا فتبنا وإيه لا صوت وبقوة فخذ تذكر أغيب قدي وبركة وسير جخرت كبجارة أديو بشينا وإيه. Defteyê wê li kêleka ewlo destavê li kêra ewlo ye kêlbirê deftînê wê ye lesa desta li kêleka ewlo ko digê ara dîmbegê lê dike cêva berîka xwe da datînê wê. Defteyê wê bada xwe da xêra ara dîmbegê ewlo deftînê wê ye dibê ewlo da girqêrîne wê ye. Lego bira ê min ser xebera hatiye gotinê bi sêwadê bêra be. Bira navê bêra ê dinya ê xweyka di hera hera be. Xweyka te nasa be birê xwe be hevsa qatîsa jê hediya ê hersê girtiya bişînê û ê. Li seyrê wê ê bi nava dîn ketiye swarge bi pey salan ketiye keyala dîn bigê ba xwe dan ê seyrê tiyara dî beg pê ranîne wê ê kirne go dî gola û seyrê ara dî beg wîçê xêra me turîne wê ê temam çavişûrê seyrê ketine ta wîçê revîne wê ê. Li serê wê êgan dişiva gavanê xwe dike talanê xwe kê îber derînê û ê. Li hatin ser dinyayê evdo za dişiva gavan em gel mila û evdo tersîndiye xêra evdo tirîne û ê. Li rakirin got gelî şiva gavan wisa bikin birînê evdo kûre jigerê nehişîne û ê. Li evdo sar kiriye navazîne û ê. Şerê ben biştê xwe dike hermetê navtenga evdo darîne û ê. La bira û bira dibe la bera û qulinga li dayê li cêbê li teqêrîne û ê. La birayê xwe serê taranê xwe ve gêrî vevgerîne û ê. La xelkê mêro li tarşiya temamê bi malê xwe re rûniştîne û ê. Dawaja wanî kuştina evdo û çûyîna seyrê kirîne û ê. La seyrê wê ê li serê konê erebî sekînî ba li xwe da ê bûka ser bi ser ve li xewra ye. Li bin eynîkê sekîne şêr û şêrikê xwe çê dike xortê zêra li ser datîne û ê. La divê wê ê Ebdola Yusuf Paşa berê xwe da Erdoganê a wêna talanê vegê î vegerîne û ê. La seyrê wê ê dilê konê erebî sekînî xemla bûkê dibîne û ê. La gora vera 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 û ê. Bes bireşe qedera bibireşe şansê tetirîne û ê. La paketê cîmeye konê Yusuf Paşa ra tevisîne û ê. Bes bireşe derdê min giran e we dinyazê ewro peya kevirîna birayê min êşîne û ê. Bi sêwayê qesemê bi destê min a şîrê misirî. Leca mirê rehêsan va ê cigera min şewitiye tama lê çavê min tikî xwînê û ê. Ji xelqê êrê re bêje bila kes neyê dinyazê birayê min evîne û ê. Levokê wê ê tu were sîberengî kêke evdo da nefrê jiya konê erebî. Bira dinya de birayê min tira nebe. Leca kirînê zerê çekmecê xeze sekicê evdo ê gavatiyê derîne û ê. Leca tu ser birayê min re bo teginê şîn derxi bikeva ê bo weşîne û ê. La bira seyrê li ser çekê evdo ê gavatiyê bi sebeyna xwe davîne û ê. La bo digê ara dîlengê bi cêva berîka xwe re datîne û ê. La sêv gundê barê xwe dersîne û ê. La xistiyê eqîbê di pişta xwe girê daye. Li hev pêçwan û berê xwe daye hevtaxa îsazê bi dersîne û ê. La gulî xwe daye bi baba bê ado baba bê ado ser serê xwe datîne û ê. La seyrê mîna li ado dûsûze ke seyrê û ado naşibîne û ê. La seyrê wê ê li devê hevtaxa îsazê sekînî karyan baş karyana dibîne û ê. Dibe bêne hersê bira Yusuf Paşa bê girîşkî rehatiye we bibîne û ê. Li heftê wan pêşeyê ji heftê derketin bala xwedayê Kinckincê Ebdoyê Ebdoyê mayê Li rengê Seyrê vekirin bala xwedayê Seyrê Silêman kire gazî gor Seyrê Betbireşê te bixêre yan biqêrîne mayê. Li Seyrê wê li parikî cezayî ve sekîn qesema Seyrê dîne wayê Li dilê bira li parikî xelqê kes derdê min nebîne wayê Li ji avê xwedî got bo ez wextê li Xwedê me Ceza aradî begê li zozanê avîtiye ser têdîne wayê. Li hebê ji birayê me biriye li cawûsa me tirîne wayê Li ewdo birazî û kete perêşa serşa min têrîne wayê Li zozanê aradî begê ewdo kuştiye Ez pê ketime me heyva birazî û vekîre nebê ji birayê me bê ûşîne wayê Li eva pa diguhê aradî begê serê sorxa cezwera ehediya dîne wayê. Were va hersê min bi zêrê birayê xwe serkiya miletê ji îro şûnda êdî gurîşiyê we tirîne wayê ez hermetim seyrê herga min got e were derê heftê ji namûsa me ra şermezarê me ra nîştenîne wayê. Lewta we qeliya ye dinya ê ha bo kesê we tirîne wayê. Derseyê wê ê hersê gungumzê rêbarê xwe hersê wa pê xwe ra datîne wayê. Li ser dişa ez pê vegeriya wa xwe dinya lê erdo li erdê ye. Em herin bira êriya bûkê wa ma ye bira bibe germê nemîne wayê. Derseyê wê vegeriya serê xwe daye êrê bira bajo bilezîne wayê. Li hersê wa pê serê êva da. Heftê gungum zêrê xwe dane baş karyanê heftê bi devê nobetkava temamtîne wayê. Li heftê wa xwe heft qelaştê çemrevîne wayê. Li nîveka sibê li xwediyane êlatê lebara xwe da ê seyrê ava ev doda ê ser kuştikê dikelîne wayê. Lebara xwe da ê li ser dinyazê ev do kertinîne wayê. Li seyrê dibêje wisa teze bi ser de diqetêrîne wayê. Dibê weyla min bê şansê min bi fireşê kersê me tirîne wayê. Li heftê avşeva nîvê şevê bi ser nîzamê evdora sekinîne wayê. Li heftê wa xwe devê xwe kire birîna evdo bira bi ser de bikinşîne wayê. Dilê xwe neja xûna birîna evdo bi zimanê devê xwe tîne wayê. Li seyrê vegeriya gor seyrê nîzamê evdo nebe. Li heta serê pansona aradî begê bigîneyne di wexta ezana nîzamê evdo birîne wayê. Sê halastê xwe kişand hersê wa bê û sar bûne na wazîne wayê. Leya çil mertalê xwe dane şehera bivêra. Li torayê ra aradî begê sekinîne wayê. Dayîtim xwe bê ehemê li serê hersê ketina wayê rê. Mezin kuçika li pîrê rê temam birîne wayê. Li were were Silêman Kirengazî ku hersê wan bira hemû biran û miraqa dikin. Ez ketime nava kurîna wê rê digerim ba xwe dimê kersê da tirîne wayê. Neyê silamet ew kur mala xwe nîne wayê. Li talanê ra eradî begê tom kirin temo di kêra anîne wayê. Silêman Meleca li ser nîzamê Evdo Sekinî got ez seyrê ewî vera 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 wayê. Befreşê dema ji bona tevera te meraqa neke dayîka nekişîne wayê. Leyla derdê min derman bû te goştine Evdo xema birîne wayê. Bira bi Evdo bişû Leyla dinyazê Evdo erîne wayê. Li ew kesê ku li ja mala meriv xirab bikeve bê aliyê dûkonê ona ditefîne wayê. Eradî begê beranê xwe dikir digoyê. Ez êra û bi paşa xirab bibira axatiya êra wî ji min re bimîne wayê. Axayê min evana li vê derê kê beca malûm e birê xwe rehet kirê. Ev em ê xwe re bêjin heyfa hevdu hevqas be. Di êla Eladîn Begê de ferdê qet nehiştin. Mêja çiqa êla de mane heye temamî jî emir kir bi barê deve û hespa kontira çi di êlê re hebû temam kişandin êla Evdo, êla Ûsif Begê. Efendim jina Evdo dana Silêman Begê birayê piçûk. Evana firarê destê dewletê bi rojê li ciyê ne bi şevê li malê xwe ne heta sibê. Efendimê xwe re bêjim Seydê wext kir got bira Sadisê wayê qesemê be. Got heta ez dinyayê sax bûm. Li ser kuştina Evdo, ew birîndariya wî ya ku me dît du hêstir serê çiyê çavê wî hatin kêleka min, li ber çavê min. Navê mêra li min heram e ez mêr nekim. Ev elim dîsa ocaxa Ûsif Paşa vê xistin doşek danîn serî dewsa Ûsif Paşa dana ser doşekê. Bira û mezinaya êla xwe bike kete dewsa Ûsif Paşa. Jira Evdo dana Silêman Begê apê wî biçû. Ev elimê xwe ra bêjin. Yûnetima êla xwe kir, ew çû mirazê xwe Îmam Quranê şabû. Hûn jî mirazê xwe Îmam Quranê şabûn xêr şahîd teyîba xwe.